Ez tim dibêjim dilê min liyan e. Evîndar bi mirinê tên ceribandin lê xwe mirinê şûnva nakirin dilê min liyan e. Berxê koza mala pêpen, nixuriyê evdiyê milhem û eyşa welê. Kekê Sadûn swarê Hedban kilê çavê Edûlê. Ew Edûla ku serfiraziya danzdeh eşîr û 32,000 malê min a. Ew Edûla ku gulî bû. Evdiyê Milhem şerê Şerqiyan tola fermana hildide ji Şengalê bar dike tê Çiyayê Qerejdaxê. Zozanê Mendelê datîne. Wê gavê Keleş Evdî Axa mezinê êla eşîra Milan e. Dema Keleş Evdî Axa dimire sal 1790 e Osmanlî gazî Zor Temir Paşa dike dibe Îstenbûlê. Dibêjin êdî mîrê Milan, mîrê mîran tu yî. Zor Temir Paşa dema vedigere Wêranşeherê û Qerejdaxê bi çavê serê xwe dîtiye ku Osmanlî têk diçe, êdî serbixwe ye. Ji ber wê yekê êdî bacê nadê, sînorê xwe fire dike. Waliya nas nake. Rojekê Dewrêşê Evdî û Çîloyê Îzolî kişik dilîzin pêşberî hev, mîna min û te rûniştine. Dewrêş zora Çîloyê Îzolî dibe. Destê xwe sîngê xwe dixe, dibêje ez kilê çavê Edûlê me. Dilê wî û Edûlê hev de ye. Îsayê Mele Elî naxwe, venaxwe diçe vêya Zor Temir Paşa re dibêje. Dibêje axa, axa Edûl bûye denîştê devê Dewrêş, kur û dinê dibêje ez kilê çavê Edûlê me. Zor Temir Paşa tê xezebê. Evdiyê Milhem ji bo xwîna bira nerijin, şerekî birakujî çê nebe, şûnva Qerejdaxê koça xwe bar dike diçe Şengalê. Ê dema ku Çîl Îbrahîmê Begdîlî û Eferê Gêsî vêya dibîsin, 3700 kesî dicivînin, davêjin ser Zor Temir Paşa. Zor Temir Paşa sa tengav dibe, 70 salî ye nikare fermandariyê bike, Zarê kurîn tunin Edûlê derdixe mezadê. Sê roja fîncaneke zerîn da ser tepsîka zivîn qehwe digere bin konê wî kes newêre xwe bide ber wê qehwê rake. Ji ber ku mîrê Milan gotiye kî qehwê rake here şer bike şûnva vegere yê bê Edûlê ji min bixwaze. Lê ev rê rêyeke mirinê ye. Kî here yê bimre neyê negihîje mirazê xwe. Edûlê jî nexwaze. Mîr wisa tengav dibe roja sisiya şûndatir qasidê xwe dişîne Evdiyê Milhem re. Evdiyê Milhem dibêje na. Dewrêş û Sadûn ne mal bûne, nêçîrê bûne. Evdiyê Milhem dibêje mîr mirovekî bêbext e. Dilê min û Rehme Xatûnê jî hev dabûn. Rehme Xatûn xwişka wî bû. Min re gotibû ez ê bidim te. Lê ez sandim seferê, ez rêya heft roja dema vegeriyam. Rehme Xatûn ji Rihayê dabû mala Bakriyan. Rehme Xatûn roja sisyan ji erdanê kuştin, serê xwe da ser kevrê sor. Ew ê heman tiştî bîne serê kurê min jî. Na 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 ev şerê me nîne, em nayênê. Qasid dema şûnva vedigerê rê de rastî Dewrêş tê. Dewrêş re dibêje hal mesele ev. Dewrêş tê, bavê xwe destûrê dixwaze, bav ku destûrê nade, bavê xwe guhdar nake xwe davêje ser pişta hedban berê xwe dide konê Mîrê Milan, du ya Sadûn û çar şêrê Şerqiyan. Tênê konda rûdinê dema ku ser bişkulê dewa ew qewa tal tê ber destê xwe dirêj dike û ra dike. Tîrêriya lê dixin, def lê dixin, yê here şer. Lê bawer bike Edûl naxwaze dewrê şer e. Zane ku dewrê şer e dewrêşê bimire, ê dewrêş bimire jî mirazê wan negije hev. Xwe bi xwe re dibêje dewrêş bextê te de me neçe. Lê dewrêş diçe. Şeş şêrên şerqiyan, şeş jî şêrê mîlan dadikevin Qerejdaxê ber bi Behriyê şer dikin. Li hemberî wan 3700 kes e. Dewrêş dibêje em ê saetekê şer bikin, saetekê derkevin ser girê Etşanê bîn vedin. Dema saetekê şûnda dikişin yek kêm e. Çîloyê Îzolî ye, destbirakê wî ye. Hatiye kuştin. Dewrêş şîn dike, diqîre. Hevalê wî ber dilê wî de dibêjin. Son dixwin yê tora wî hildin. Çû ba dadike. Piran pir diçe hindika hindikan dema saetekê şûnda dikişin dibînin vê carê jî Seedûn, Seedûnê birê wî hatiye kuştin. Zare zara dewrêş e, dil qefesê de nasekine, ji Xwedê mirina xwe dixwaze ku bila ew hevalê wî mayî mirina wana nebîne. Dema dadikevin şûnva dikişin vê carê Îsayê Mele Elî birîndar e. Îsa re dibêjin Îsa bextê te da me. Here nava êlê bêje bila bênê alîkariya me. Em hindik in lê em pira pir dibin. Ew bênê em ê vana têk bibin. Îsa bi avayekî tînin rê dişînin. Îsa dema tê nava êlê hewarî dikeve nava êlê. Evdiyê Milhem, Zor Temir Paşa, Edû, tevî Egîdê Şerqiyan û Milan xwe dabêjin pişta hespa ber bi berriyê. Dewrêş cara dawî derketiye girê Edşan. Lê tenê ye. Agir û alaf dikeve hundirê wî. Ji ber ku hevalê wî hatine kuştinê tenê maye. Tev hatine kuştin. Erê tev hatine kuştin tenê maye, tenê maye. Cara dawî xwe berdide dewlêşê Evdî. Kosevês şervanekî gêsiyan. Bi mihînekê derdikeve pêşiya dewrêş. Hedban dide dû xwe. Hedban diçîne nava xirabê mişkan. Lingê hedban dikeve kunekê û siyarê xwe Dewrêş Evdî ser xwe davêje. Sedan tîr û rim dibarin ser Dewrêş Evdî de birîn jan didin. Evdiyê Milhem, Zor Temir Paşa, Edûlê xwe gihandine wê derê. Kur ber bav dikeve. Evdiyê Milhem bi çavê xwe dibîne ku Dewrêş ketiye. Diqîre dibêje Dewrêş ber xwe bide Dewrêş. Dewrêş em hatin gihîştin te Dewrêş. Û êrîşî artêşê dikin. Êrîşî Gêsiya û Tutmanan dikin. Edû tê serê Dewrêş dide ser çoga xwe. Ew artêşa Gêsiya û Tutmana bela belayî dibe. Lê zare zar nezenez ketiye Dewrêş. Edû jê re dibêje Dewrêş ber xwe bide bextê te de me. Tola te û hevalê te hildan lê rihê Dewrêş dikişe. Û seranserî welat bin.